Ji Washington, Amerîka, Bessam Îshaq, endamê Seroketiya Encûmena Sûriya Demokratîk MSD'ê mîvanê min e. Birêz Îshaq bi xêr hatî. Ev çend roj in Tirkiye bi dijwarî êriş dike. Min hez kir bizanibim ji bo êrişên van rojan hûn bi Amerîkiyan re qet axifîn we ji wan re behsa çi kir, wan ji wan re behsa ji we re behsa çi kirin? Berî her tiştî li wê derê raport hebûn li ser êrîş û bordûmana Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê. Ev bordûman li ser binkeyên serbazî çêbûn ên hêzên Sûriyeya Demokratîk, HSD, û her wiha li ser nêzîkê ê hevpeymanê navdewletî jî çêbû ew yek. Yekem car jî bordûman li ser 70 kîlometrî bi dûriya 70 kîlometrî çêbûye li nav axa Sûriyê çêbûye. Bi rastî di encam de di encama wê bordûmanê de gelek li gelek wan navçeyan ku çêbûbû do jî û îro jî li Dirbêsiyê, li Eyn Îsa, li gelek navçeyên din jî ku hêzên ser demokratîk lê dimînin. Bi rastî gelek wêranî çêbûbû li wan navçeyan û li û gelek sivîl jî hatibûn kuştin. Niha jî gefa Tirkiyeyê dixwe ji bona operasyona a bijayî li bo nav axa Rojavayê Kurdistanê û nav axa Sûriyê. Rastî ev ne tiştekî nû ye ku Tirkiye dibêje wê bike. Bi rastî ji gulana borî ve Tirkiye gefa vê operasyona bijayî dixwe bo nav Rojavayê Kurdistanê ku hêzên Sûriya Demokratîk lê dimînin. Bi rastî ji 2019 de jî dema ku Girê Spî û Serê Kaniyê jî dagîr kir. Her wiha jî di encam de ev tişteyan ne nû ye ji aliyê Tirkiyê ve. Bi rastî pêşbîniyên Tirkiye û armancên Tirkiye gelekî mezin in. Dixwaze rûberekî mezin ji Bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê dagîr bike. Em nabînin tu peywendî hebe navbera wê ew teqîna ku li Stenbolê çêbûye û tiştê ku ana ku Tirkiyê dibêje. Amerîkî çi dibêjin birêz Bessam Îshaq yanî we we tiştekî taybet ji Amerîka xwest li ser van êrişên Tirkiyê ku tîne ser we yanî hûn wek Meclisa Sûriya Demokratîk, HSD, Rêveberiya Xweser, Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Rojhilatê Sûriyê? Bi rastî mixabin. Re heta niha helwêsta Amerîkayê ne zelal e û ne xuyanê ye bi rastî. Li wê derhê tu hurgilî nîn in. Amerîka tiştekî nabêje, tu hurgiliya nabêje. Şermezar dikin, wê bordûmana Tirkiyeyê şermezar dikin û dibêjin em qebûl nakin û tenê ev tişt vî tiştî tenê dibêjin. Lê lê îdareya Amerîkî bi rastî te helwêsteke wî zelal nîne derbarê vê yekê. Bi rastî te helwêstekî wê yek alîker nîne derbarê van êrîşên Tirkiyeyê bo ser Bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî got Hêzên Sûriya Demokratîk şerê DAIŞ'ê kir û DAIŞ bi dawî anî. Heta niha helwêstê Amerîkayê derbarê vê van van hêzan tiştek nîne, tiştekî zelal nîne. Bes tenê şermezar dike. Gelek qurbanî dan Hêzên Sûriya Demokratîk gelek qurbanî dan li navçeyê di şerê dijî DAIŞ'ê de. Şehîd gelek danîn ji hemû pêkhateyên li Bakurê Sûriye û li Rojavayê Kurdistanê. Ereb û Tirkumen û Kurd di encam de bi rastî em dibînin em bi hêvîn ku Amerîkayê helwêstekî zelal derbarî van êrîşên Tirkiyê yek alî bike. Em dixwazin bibêjin ev îdiayên ku Tirkiye dike jî Amerîka di rûyê wê de rûbirûyê van îdia bibe û bibêje ev tişte em qebûl nakin ev êrîş çêbibe. Bessam Îshaq, Sedema bêdengî û bêhelwestiya Amerîka ji çi tê? Hûn hevpeymanê sereke ne li Sûriyeyê li gel Amerîka bi salan e hûn şerê DAIŞ'ê dikin. Çima Amerîka weke tê xwestin piştgiriya we nake li hemberî Tirkiyeyê? Bi rastî dibe ku îdara Amerîkayê wekû ku ew metelê ku tê gotin naxwazin ku ev hevpeymanên xwe Tirkiye ji dest bidin ji ber haceta wan pê heye pêwîstiya wan bi wan heye li Ukraynayê her wiha Tiştê taybet û girêdayî jî Finlanda û Swêd. Bi rastî ev yek dibe asteng li pêş helwêsta Amerîkayê derbarê Tirkiyeyê de bi rastî. Lê divê li wê derê helwêstekî Amerîkî yek alîker hebe di rûyê êrîşên Tirkiyê de bo ser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê bi rastî em dixwazin helwêsteke wê zelal hebe yek alîker hebe di vê derbarê de ne tenê şermezarkirin. Eger Amerîka nehêle Tirkiyê, eger Tirkiye kontrol neke di vê derbarê de êrîşên Tirkiyê bi rastî wê tiştekî ne baş wê çêbibe wê gelek trajedya li Bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê çêbibe. Û bi rastî jî wê bibe ev yek ev yek wê bibe lawazkirina şerê dijê DAIŞ'ê li navçeyê wê DAIŞ'ê gûrtir bike, bihêz bike. Êrîşa Tirkiyê û hêzên Tirkiyê ku şer bikin li dijî hêzên Sûriya Demokratîk bi rastî wê şerê dijî DAIŞ'ê ji aliyê hêzên Sûriya Demokratîk lawaz bike. Bi rastî Tirkiye ecendeyeke wê heye li navçeyê û li axa nav axa Sûriyê. Belê. Bi rastî ew naxwaze şerê DAIŞ'ê bibe ev rêxistina terorîstî. Hêzên Sûriya Demokratîk qurbaniyên mezin dane di şerê dijî DAIŞ'ê de. Bi rastî divê ev ya li ber çav bê girtin. Dibe ku hûn di rojên bê de biryareke wiha bidin ku hevpeymaniya we li gel Amerîkiyan raweste û şerê li dijî DAIŞ'ê nekin, yanî biryareke vî awayî jî îhtîmale hebe? Weke karvedanekê yan jî weke helwestekê? Belê. Ev pirs ne ne delal. Careke din dubare bikim. Dubare bikim. Dubare dikim. Dibe ku birêz Bessam İshaq, bes birêz Bessam İshaq weke helwestekê yan jî karvedanekê reddit fe'l hûn hûn di vê demê de yanî şerê li dijî DAIŞ'ê rawestînin, hevpeymaniya xwe li gel hêzên Amerîkî rawestînin heta ku hem Amerîka helwesteke eşkere li hemberî van êrişan nîşan bide. Rastî niha bi rastî di van nêzîkan de di vê dema nêzîk de bi rastî û niha bi rastî ev dronên Tirkiye bi rastî û ev êrîşên wê bi rêya van dronan bi rastî gelekî dibin asteng li pêş şerê dijî DAIŞ'ê. Ku li ser Hêzên Sûriya Demokratîk tên kirin û bi Fermandariya Giştî a Hesedê jî ev yek eşkere kir û got, Ev êrîş û ev dronên Tirkiyeyê bi rastî wê bibin sedema lawazkirina şerê dijî DAIŞ'ê. Ev nayê qebûlkirin. Ti carî ji aliyê Tirkiyeyê ve nayê qebûlkirin. Divê Amerîka rê nede Tirkiyeyê van êrîşan bike. Her dewletek din jî divê êrîşî vê navçeyê nekin. Divê êrîşî hêzên Sûriya Demokratîk nekin. Ji ber ew hevpeymana hevpeymaniya navdewletî ye. Hêzên Sûriya Demokratîk hevpeyman in li gel hevpeymaniya navdewletî di şerê dijî DAIŞ'ê de. Eger Amerîka cidî be divê sînorekî ji van êrîşên Tirkiyeyê re deyne. Ev operasyona serbazî a Tirkiye û ev êrîşana divê rawestin. Eger ev êriş berdewam bikin, piştgiriyeke cidî ji aliyê Amerîka ve ji bo wan neyê. Êrişên Tirkiye jî tundtir bibin. Hûn amade ne li gel hikûmeta Sûriyê hevpeymaniyekê çêbikin? Weke min got bi rastî min eşkere kir. Bijardeyek heye li cem me ev hevpeymaniyek, hevahengiyeke, alîkariyeke serbazî hebe di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmetê de heye. Bi rastî ev ê û êrîş dikin divê ew tu rûbirûyê vî kesê aliyê êrîşker bibe. Ev yek bijardeyeke bi rastî. Lê Amerîka bi xwe vê yekê di vê helwêsta xwe de ne zelal e di vê mesela a şer de. Bi rastî şaneyên DAIŞ'ê ê ê veşartî ê razayî bi rastî biro biro xurtir dibin û zêde dibin. Êrîşên wan ser navçeyê dijî Hêzên Sûriya Demokratîk. Lewra em bi hêvî ne. Dixwazin helwêstekî yekalîker ji aliyê Amerîkayê hebe derbarê van êrîşên Tirkiyê. Divê sînorekî ji van êrîşên Tirkiyê re deyne. Divê ev êrîşên Tirkiyê ê berilla û ê vekirî divê rawestin. Amerîka sînorekî Birêz birêz Besam Îshaq nûçeyeke lezgîn heye niha li ser ekranên Rûdawê jî wê biçe. Tirkî sê caran kampa Holê bombebaran kirî medyaya nêzîkî hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê dibêje weke nûçeyeke lezgîn min hez kir ez bêjim. Pirsa min îhtîmal e baş nehatibe tercûmekirin. Hûn amade ne li gel hikûmeta Sûriyê, li gel artêşa Sûriyê hevpeymaniyekê çêbikin ji ber van êrişên ku têne ser we û ji ber bêhelwestiya Amerîka. Hûn hazir in, amade ne nêzîkî hikûmeta Sûriyê û artêşa Sûriyê bibin? Bibin hevpeyman? Bi rastî divê ez vî tiştê eşkere bikim û xuyanê bikim. Rastî Mesedê, Meclisa Sûriya Demokratîk gelek cara çûye Şamê û çend cara jî rawestiyane ev gotûbêj di navbera Mesedê û hikûmeta Sûriyê de. Bi rastî bo çareseriyeke siyasî ji navçeyê re. Her wiha çareseriyeke siyasî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê çêbibe. Bi rastî di encam de Mesedê, Meclisa Sûriya Demokratîk, bi rastî li gel diyalog hebû û gotûbêj hebû li gel hikûmeta Sûriyê. Lê hikûmeta Sûriyê ev yek red kir bi rastî çareseriya siyasî red kir. Tiştekî pêşkêş nake, tu çareseriyekê pêşkêş nake, rêveberiya xweser qebûl nake. Berpirsyarîtî bi rastî ne tenê got berê xwe bide rejîma Sûriyê û ji bona çareseriyekê da ku hevpeymaniyekê li hev navbera wan û hêzên Sûriya Demokratîk di rûyê Tirkiyê di êrîşên Tirkiyê de bi rastî. Sûriyê dikare çi bike? Sûriyê dikare çi bike? Eskerê Sûriyê li wê derê di êrîşên Tirkiyê de têne kuştin. Sûriyê piştî du rojan daxuyaniyê dide. Tiştê Sûriyê dike dayîna daxuyaniyan in. Sûriyê çi bike meselen? Fikra we çi ye? Dikarî gelek tişta bike. Hikûmeta Sûriyê dikarî gelek tişta bike di vê navçeyê. Bi rastî. Eger îradeyeke siyasî li ba hikûmeta Sûriyê hebe divê di rûyê van êrîşên Tirkiyeyê de rawestiyaba. Em Sûrî ne. Bi rastî ew xelkana Sûrî ne. Divê armancên hemû Sûriyan pêk bîne. Divê hikûmeta Sûriyê, rejîma Sûriyê bi hemû wan pêkhateyan qebûl bike. Pêkhateyên Sûrî ne awana ew ên li bakurê rojhilatê Sûriyê ne. Divê dest dirêj bike bo rêveberiya xweser û hêzên Sûriya Demokratîk di rûyê êrişên Tirkiyê de. Divê vegere dixwaze ew hikûmeta Sûriyê dixwaze vegere navçeyê û wekû carek din berî 2011 navçeyê hemûyî kontrol bike wekû berê û û hukmê xwe yê berê bi kar bîne bi rastî. Ew dixwaze ew neteweya erebî, ew zêhna zihniyeta erebî, hişmendiya erebî careke din ferz bike ser pêkhateyên ê navçeyê. Belê. Divê hikûmeta Sûriyê helwestekî nîştîmanperwer werbigire di vê derbarê de. Dijî êrîşên Tirkiyê, dijî dagîrkariya Tirkiyê raweste û nehêle ev êrîşên Tirkiyê berdewam bibin. Divê ev dagîrkeriya Tirkiyê nemîne. Li navçeyê. Îshaq endamê Seroketiya Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê li Amerîka ji Washington mîvanê bibûyî.